ام بزانبن دواره leşkerî de دواره عسکری سربازی de Xaka Sûriyê dibin kontrola kê û kê de ye. Ev nexşeya ku hûn dibînin, nexşeya Sûriyê ye. Ev jî sînorê we ye, ji aliyê Bakur ve ji xwe sînorê Sûriyê Tirkiyeyê ve, ji aliyê Rojava ve Lubnanê ye, ji aliyê Başûr ve ji xwe Urdunê, ji aliyê Rojhilat ve jî Iraqê. Ev nexşeya Sûriyê ye. Sûriyê di navbera 5 hêzên sereke de hatiyê dabeşkirin ku 5 hêz hene niha deverên cudayên Sûriyê birêve dibin. Ew hêz jî helbet hikûmeta Sûriyê ye, hêzên Sûriya Demokratîk e. Her wiha opozisyona ser bi Tirkiyê ve ye û opozisyona ser bi Amerîkayê ve ye. Her wiha hin paşmayên Daişê, hin şaneyên veşartiyên Daişê û paşmayên wê hene ku deverên cudayên Sûriyê birêve dibin. Xaka herî mezin, rûbera herî mezin li Sûriyê dibin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de ye ku şêst ji sedî ji Xaka Sûriyê niha dibin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Helbet ji xwe her cihekî li ser vê nexşeyê ku ala Rûsyê li ser be yan jî ala Îranê yan jî ew milîsyên Hezbollaha Lubnanî yan jî milîsyên Iraqî hebe, ew deverana dibin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de ye ji ber ku hem Rûsyê hem Îran hem milîsyên Hezbollaha Lubnanî hem milîsyên Şîeyên Iraqê di şerê Sûriyê de ji dema destpêkirina wê ve heta niha alîkarî û piştevaniya hêzên hikûmeta Sûriyê dike. Piştî hêzên hikûmeta Sûriyê di pileya duyem de hêzên Sûriya Demokratîk de ku 29 ji sedî ji Xaka Sûriyê dibin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Hêzên Sûriya Demokratîk jî ji xwe pêkhateya wê ya sereke ji YPG û YPJ her wiha hin hêzên Erebî, hin hêzên Mesîhî pêk tê. Em bizanibin kîjan dever dibin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye li Sûriye, ew devera ku zere li ser nexşeyê, ew dever dibin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Devera min bice helbet, devera tabqa ku ew jî bi ser Reqayê ve ye. Her wiha devera Hesekê, Rimelan, Eyn Îsa, Girêspî, ji xwe Amerîka û Brîtanya û Frensayê jî li vê derê piştevanî û alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Ji aliyekî din eger em behs bikin ew grûpên opozisyonê bi taybetî grûpên opozisyonê yên ser bi Tirkiye ve ye ku Tirkiye piştevaniya wan dike 9.3 ji sedî ji Xaka Sûriyê kontrol dike. Kontrola wê jî ji xwe li ser vê deverê ye. Ev devera ku bi rengê kesk ji we diyar dibe. Hêzên hikûmeta hêzên opozisyona Sûriyê yên ku bi ser Tirkiye ve ne devera İdlibên hadibin kontrola wan de ye. Her wiha hin dever li Bakurê Helebê ji xwe devera Efrînê ji we ku em dizanin Efrîn niha dibin destê hêzên opozisyonê yên ser bi Tirkiye ve û her wiha hêzên Tirkiye ve ye. Her wiha li aliyekî din eger em behsa wan grûpên opozisyona Sûriyê bikin yên ku bi ser Amerîkayê ve ne ye ku Amerîka piştevaniya wan dike. Ew hêz li devera tenef dimînin. Ev devera ku li vê derê ye, li devera li başûrê Sûriyê dikeve. Ji xwe ji bilî hêzên opozisyonê, hêzên Amerîka û Brîtanya jî li wê derê dimînin. Dewriyeyên hevbeş car bi car li wê derê pêk tînin. Ew dever jî biçûk e, yanî bazneyekî daîreyek 5 kilometre û Amerîka dibêje eger hêzê xwe ji Sûriyê vekişîne lê wê ew bingeha tenefê her dibin destê wê de bimîne. Eger em behsa paşmayên Daişê bikin, tevî ku Daeş bi dawî hatiye hêzên Sûriya Demokratîk ji xwe ragihandibû ku di warê coğrafî de Daişê nemaye, lê hîn jî rûberek yan jî paşmayên Daişê heye ku hin dever dibin kontrola wê de ye, ew deverên ku dibin kontrola paşmayên Daişê de mane. Biyaban anko Sahra Sûriyê ji xwe aleya Daişê li vê de diyar dibe, bi rengê reş e, devera sixna jî heye ku ew jî hin paşmayên Daişê li wê derê dibînin. Her wiha li başûr jî li devereke ser bi Swêda ku bi navê Tulûl Safa ye, li vê derê jî hin paşmayên Daişê maye. Nêzîkî 4000 kilometr murebba ku dibin destê paşmayên Daişê de li Sûriye maye.
ام بحثا دورک گلکی گرن بکن کو شخد وان روزن داویه ده اف دور درکتیه هوله لسر مدیای گلکی بحثاوی تکرن کو اوجی دورا بلنداهین جولانه کو اوجی باشور سوریه دکول و داری جولان ها به فرمی جالی دونالد ترامپ جی اعتراف به هاتیه کرن کو خاکا اسرائیلیه او دورجی دورا بلنداهین جولانه دبن دست اسرائیل دیا روبرا کو دبن دست اسرائیل دیا 1200 کیلومتر مربع شخوا اف بینجی و 2 سال جی شرد نابرا اسرائیل و حکومت سوریه ده لسر و نافچه بلنداهین جولان کو گرنگیه کوی استراتیجیک هیا شر لوی داره دنابرا هر دو آلیان ده به دوام دکه اف دواره لشکری ده بگشتی کو سوریه دنابرا 5 هêzan ده hatiyê em karin bêjin hatiyê perçekirin lê ev nexşe ne nexşeya dawiyê ev xerîteya ku hûn dibînin ne xerîteya dawiyê Sûriyeyê ji ber ku krîz li wî welatî berdewam dike roj bi roj hêz û ew mantiqên coğrafiyê ku dibin destê hêzên eskerî de ye têne guhertin bi ser nexşeya Sûriyê de duwarê leşkerî de têkirin lê tiştê ku niha heye Sûriye di navbera 5 hêzan de wekû min amêjekir û nîşan da hatiyê dabeşkirin.